Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Xaneyên Cim'eyê mijareke gelek axaftin û gazin jê hene. Nexasim ji xelkên wê deverê li nava bajarê Qamişlo gelek daxwaz hebûn ku ev xaneyên han bêne veguhestin. Biryar bi veguhestina van xaneyan hatiye û cihê nû jî hatiye destnîşankirin di navbera sê gundên Sîha Mezin, Xirêçika û Girê Swêr. Ev yek jî nerazîbûn ji aliyê xelkê gund derket. Nerazîbûna xwe di derbarê vê biryarê derxistine, beyaneke di vê babetê de derxistine. Bêhtir em ê mijarê bişopînin bi xelkê gund re. Niha biriya telîfonê birêz Laleş Yûsif Ebdê ji xelkê gundê Girê Swêr biriya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş birêz Laleş. Gelek spas ji bo qirata Boyer ser vê derfetê û ji bo kermendê wê. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te. Birêz Laleş destpêkê em mijara vê pirsgirêkê ji we nas bikin. Kerem bikin. Ji me re vê pirsgirêkê bi rastî ji du xala tê. Xala yekemîn bi rastî ev erd weke erdê me ye ê xelkê Girê Swêr, erdê û bavê kalê me ye. Bi rastî tey demekê di destê Muzarî Dewlê de bû dest deynabûne ser. Zû ve di hêd heştêyî de. Piştre em em diriya hikûmetê re û mihamiya û mehkema re me ji hikûmeta Şamê me qerar pê anî, me muzekere pê anî istirca eradî û erdê me ye û hemî tişt ji mihafizê Hesekê erdê me ye. Me Baş e. Berî biroxê jî me erdê xwe çand û hemû tişt biro berê kirin. Baş e. Niha doh li gund we nerazîbûn ji yan nerazîbûn ji aliyê xelkê gund gundê we û yên derdor jî ji xwe diyar bibû. Em behsa vê nerazîbûna we bikin birêz Laleş. Belê. Belê spas. Ji bo vê nerazîbûna me û gundê Hewrdorê me nêm ku ji du xala tê. Xalek jê ew li erdê me bû. Ji terefê belediyata û mutehedîne hatine bê izin, bê qaxet, bê yanî mesela muzakîrek tiştek pê werê. Hatine nav erd tereks û terektor û tişt miştê xwe anî xistine nav di ewla me ava kin. Ser çava wê çi ava kin? Em ê xane ava kin, meslexa ava kin. Li vê derê jî kê gundê Hewrdorê jî kê nerazîbûna xwe dan derketine pêşandana got qîma me nayê ne be ji bo mesela erd e mesela xan û meslex li vê cihî bi rastî ji bo weke tiştekî bîa nerazîbûna xwe dan. Bo ku mesela bîa ye ne paqijî û gamar û tu zanî va tiştî wilo. Baş e niha ji vê axaftina we bi wan re çi jê derket? We kî dît li wê derê û kî bi we re axivî doh? Mamosta min dizanî doh wextê ku pişî min xwe derxistin derketin pêşandana duvrenekê ji belediyat li Marûf hatin hinek ji mesûlê asayîşa hatin bi rastî ji îdara zatî hatine li cem me gotin bi soz me ev tişt nizanîbû mesela bê ilmê we ye. Belê. Û em ê niha sekinên va tişta heta em bi civînekê bi we re rûnin û em bigine pirsgirêkek vê pirsgirêka xwe em em helekê jê re bibînin. Baş e. Vê cem belê. Niha li gorî doh biryar hatiye standin ku niha bê rawestandin ev proje. Biryar ji ji kesna yanî weke di ê ê destpêkê de ne bes ne ji meselen ji belediyata mes ne belediyê ne mesela îdara zatî sekinandiye ew ê xelkê deverê ku niha tê de kar dikin sekinandin ku heta belediyata re rûnin û em bo re rûnin. Baş e. Niha ev biryar biryara veguhestina xaneyên Cum'ayê bo ev gundê we berî salekê derketiye. Birêz Laliş Laliş çima niha ev ev nerazîbûna we wilo Bel bû xuya bû gelo. Mamosta berê biştegalî bû û em me dû wextî de jî kê me di qaxetê xwe me heme bela kirin û me çêkirin razî nabû wî wextî jî hebû. Ne ku em ne çik nekiribû. Berê bû ştegalî ê me weke xelkê deverê em çûn me qaxetê xwe heme me tab û qaxet û qerarat û hem tiştê xwe me derxistin. Me bire ji belediya Qamişlo re me li hem belediya te gerand. Em çûne meclis tenfîzî li Muqatat Cezîrê me ji war gerand. Tehat belediyat me gerand me got mezem erdê me ye. Tişt newilo me bihîstine û em pêvîn ev tişt neçê serî ji ber ku erdê me ye. Wa got tim şikle nîne. Niha wextê dest ji pê kirin dixwestin ê me ji me weke xelkê deverê weke xelkê gund xelkê erd me ji war re got erd. Yanî hûn bixwazin tiştekî tê de ava kin bixine zangehek, bixine xestexanek, bixine tiştekî fêda milet lê bibê dîsa em bi xwe weka yanî xelkê Girê Swêr em hinekî didin tebarû bikin vî pê bikin bilakis ji bo fêda me ye. Bes bo mesela xana û mesela gemar û qirêj werê yanî heta wezareta siha ji me re got got tê de çênabê. Yanî nebê di kêmayî dê Kîlometrekê dûrî gund bê bi kêmayî heta ji bo ji bo sihetê ba yanî çêb bê. Yanî ji bo bîa jî ne baş bû, bo sihetê ne baş e. Baş e. Niha birêz Laleş te anî ziman hinek xal dê derbarê ku çawa we ev biryar ji destpêkê şopand ji bo sekinandina wê we qaxiz pêşkêş kirine, axaftin heyî ku niha ev ev mijar bê çareserkirin di demek nêz de yan ne diyar ev jî hîna? Niha êma em bi hêvî ne ev pirsgirêk çareser bibe ji ber ku weke niha soz na me de hene em hevdu bibînin. Baş e. Niha. Hak ev soz hene serî. Belê. Belê. Niha te hinek xal anî ziman destpêkê di derbarê qaxizên ku nav destê we de hene ji aliyê hikûmetê ji xwe we biryara Vegerandina erdê we we derxistiye gelo ev kaxiz cêdera wan yê yên fermî ji kîjan ji ku derê ne ji aliyê hikûmetê û kîjan hikûmet? Ya berê ya ya nû? Ya nû jî û ya niha jî kê hê dema hikûmeta ya rejîm ya Be'es ya qirêjê hazir bû me dirya war anî me dirya mehkema Şamê re anî kaxet pê heye. Û me hatin cem û em hatine muhafaza Hesekê jî kê va qaxitê ew jî kê hê demarî wî cî va jî kê muzakere çêkir seca heql milk el aradî îla sahibîhê ve hem dane me got berê erdê we bi ser navê we. Wextê ev hikûmeta mueqet jî hat em çûn cem wa jî kê Şamê. Wa jî got got qaxitê we hemî nîzamîn û erdê we ye. Kerem kin. Ew qaxit jî me anî îdara zatî me hemil belediyatê wa gerand û cihê me anî pê me got kerem ke ev va bû anî em tiştekî nîzamî ne qaxitê me ne. Yanî niha qaxitên we li gorî hikûmeta berê jî û ya nû jî hemû jî bi navê we ne ew erdên han. Belê belê hazir in ve hemû cem e ne. Aha. Baş. Fermî ne û. Niha hin dibêjin ku biryara veguhestina Xaneyên Cim'ayê Birêz Laleş berî 20 sala jî heyî ev biryar. Hayê we ji vê meselê hebû gelo? Na berî 20 sala min weke weke kesayetiya me weke şexsa min nizanim. Bi rastî berî 20 sala bû bes berî du sal sê sala ev ştegalî çêbû ev gotin rabû em cede ser me ser kar kir Me hemû qaxetê xwe derxistin, em berî du sal û du sal û nîva me dest pê kir, em çûne cem hikûmeta Şamê ya dema Esed de û divê niha de jî kê û cem îdara zatî de min ser kar kir cih de me got. Yanî îma mesela me ne bi rastî min got xana ewil ne mesela bes erd e xana ya herî zehmet ji bo me xan newin. Em ji ber wê yekê me kar kir ser vî tiştî. Belê. Baş. Em ser nesekinîn. Aha niha eger Kaxizên we yên dema hikûmeta Şamê fermî bûn. Çima dîsa jî we berê xwe da hikûmeta nû gelo? Ê me ji ber ku wanekê wextê me li mihafiza Hesekê kaxet dane me, rabû me çû guherin tesdîq jî bikin Şamê li va mehkeme qerar pê derketî û kaxetê xwe bênin. Aha, ev Em çûne ya Şamê jî me takîd kir. A. Me ji wa re jî got me got va wilo ye. Belê. Niha kîjan gund wê bêhtir zirar bigihê Birêz Laleş, gundê we yan gundna dijî li gorî nerîna te? Belê mamosta, gundê Girê Swêr û ê Sîha û Xirêçka û Xizna ev her çar yanî zerareke gelkî mezin digihê we. Yekemîn ji bo mesela bîa gelekî tehde digihê milet. Belê. Û ez karim tiştekî dî bêjim niha yanî yanî ev her çar gund bi çar ev her eqarê her sê çar gunda bi hevdû vê ev hemî tedelwatî hemî şîweyî bi tedelwatî hem mesela pîsiyê mesela însaniyetê mesela bîa ev tişt gelek tedelwatî. Niha bawer Bawerim avakirin jî dest pê bûye hinek li gorî şopandina me. Niha tiştek hatî avakirin ji ber hûn xelkê gund bêhtir dizanin û hûn çi difikirin bo dema bê bikin yenî? Bi rastî tiştekî avakirinî wilo niha ava nebûye bes hatim erd rastkirina. Xwe kar kirine ji bo çêkin rabû wextê me dît rast kirin em derketine pêşandana me ku qîma me nayê. Yanî ev der bibê xan. Aha. Niha tiştekî wilo. Çênebû bi rastî. Ê baş e, tenê rastkirina erdê nehatî avakirin. Niha derbarê avakirina vê projeyê jî Birêz Laliş ev projeya mezin ku mîzaniya wê digihê nêzî 25 milyon dolar, hin dibêjin ku wê fêdeyek wê jî hebe mezin jî li wê deverê. Hûn çi dibêjin di vê nerînê de? Spas ser vê pirsê. Ev gelekî giring bû ev pirs. Ew ê ku dibêje fêda vê deverê lê heye, ez bi hêvî me bes yek tiştî hê yani yek tiştî tenê bêjim ev tişt fêda wê heye. Erd têk diçin. Ew devera mesela nexweşî li wa dayî bela bibê. Xelkê deverê hemê bi nexweş kevin. Gemar û hem tiştê werê wa dere. Yani ya bîa û ya siha berî her tiştî. Em de ji erd berdin. Ka fêda wê çi ye mamoste? Yek fêda wê tê de nîne. Ji xisarê pê ve û ji gemarê pê ve û tiştê pîs pê ve. Belê. Tu dibêjî ji aliyê tenduristî wê ne ne dirust be. Li hinek dibêjin jî ji aliyê derfetên kar dibe ku ev yek baş be. Mamosta wextê ku em bêjin xane ji tê 400 xanî yanî her her xanekî em bi 400 mitro çarkoçe hesêb bikin çar eqarê gunda bi hevdû ve xira dikê yanî bawer ke ti fêda wê tê de nîne ji ber mesela nexweşî tê de belav bî mesela gemara mesela yanî Fazla ew tiştê wilo yanî kes nikare tê de yanî jiyana xwe derbas kî. Weke me xelkê Girê Swêr niha me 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 vêle di Girê Swêr de ava kirine bi sedê dolara me em ê xelkê Ewropa me dixwest dixwazin vegerine cihê xwe. Hema ew nakê ji niha telefona divekin dibê ew xisar û ew kêfa xweşiya me dixwest vegerine gundê xwe ji Ewropa yanî kayê çilo çêbî. Yanî dev ji erd berd em behs dikin. Baş e niha gelo wê wê çawa razîbûn çêbibe birêz Laliş di navbera we û rêveberiya xweser di derbarê vê mijarê xwestekên we çi ne? Xwestekên me bi hêvî ne em bi hevdû re rûnin em vê pirsgirêkê em çareser bikin bi rûyanekê dî yanî dîsa me got ez yanî wextê ku em werin rûnin yanî gelek tişt hene em bikin yanî em bo xatirê nebêjin mesela erd tenê ye êma em bêjin jî kaka wextê ku bixwazin hinekî ji erd bibin em bêjin bixine xestexane. Ser her du çava dixwazin bixine yanî dezgehek ji bo xêra milet bê timşke ci min ye mesela yanî cam'ek bê çi bê nimşke bes mesela ne xan û meslex bin. Ne xan û meslex bin. Baş e hûn birêz Laleş te anî ziman hinek gav we avêtin ji bo mesela sekinandina vê yekê hûn diçine dadgehê gelo we parêzer girtiye ta ku em bêjin berevaniyê di ber vê yekê bigin bikin. Bi rastî di verê ku em çûnê de yanî yanî kesê ku me nas kir me elmetî wa kiriye. Belê. Û em çûne qaxetê xwe me birin her deverê ji belediya ta yanî bawer ke belediya Qamişlo em bekî em ça pênc cara çûne. Dibêjin em ê em ê em ê xwînin em ê ka çi di qaxetê we de heye. Yanî min got me ji wan re got yanî ne maqûl e qaxeteke wilo Qaxetê erd û hemû tişt cem we ne û wesaq û muzekirat û û erdê me ye û hê te nexwendiye ev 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 du sal e. Guh nedidanê de. Yanî ev du sal we ew qaxiz we ew gotinên xwe û belgeyên xwe we radestî şaredariyê kiriye kirine. Bi isbatat ji me ne me dane we û me nas xelkê me dane we û me dan stand bi war kiriye. Şaredariya bajarê Qamişlo ya şaredariya aliyê Tirbespiyê bawer im eger. Ê na ê ê Qamişlo jî kî me biriye ji war e jî kî û ê Tilmarûf û ê Tirbespiyê wa jî kî me biriye belediyatê ku me nas kir me biriye ji war. Belê. Niha we parêzer negirtî dêmek. Na hê me tiştek negirtî na. Belê. Baş e birêz Laleş eger tiştek hebe min nepirsî kerem bike. Walla daxwazî ke me ji îdara zatî heye em bi hêvî ne û her kesî me'nî pê wek her car em dibêjin. Û ji yanî vê vê pirsgirêkê ji me re hel bikin, çareser bikin bi xweşî û bi biratî ji bo xatirê ku em bigine çareseriyekê. Hêvî ke min ji îdara zatî heye û her kesî me'nî pê û em vê pirsgirêkê hel bikin. Û ez bêvî me yanî ku Serok Mezlûm Ebdî jî kê tedexul bibê ji bo ku bi rastî tiştekî gelekî mezin e ji bo me. Heqarê çar gunda ye ne tiştekî biçûçik e. Lazim e yanî deverê mezin bikevine heta ev çareser bibe. Belê. Niha wek bang di hûn bixwazin bişînin bibêjin kerem bikin. Xwedê weke bang weke niha min gotî em bi hêvî ne meselen yanî îdara zatî û weke meselen yanî her însanê me'nî pê şexsê me'nî bi vî bi vê qerarê ez bi hêvî me vê qerarê bisekinînin yanî û vê pirsgirêkê ji me re çareser bikin. Belê. Gelek spas ji bo te dê dawiyê tu bixwaz tişkî bêj kerem bik. Spas dikim tiştekî ne gelek spas ji bo qenata we û tiştekî wilo nîne ew tiştê me gotî. Belê. Bes ew e. Bi hêviya ku ev pirsgirêk çareser bibe bi razîbûna hemû aliyan gelek spas ji bo te birêz Laleş Yûsuf Ebdî ji xelkê gundê Girê Swêr bi riya telîfonê tu me re bû.